Duhî bi girteka vîdeoyê ku ji layê DAIŞ ve hatibû belavkirin, tê de çendîn pêşmergehên dîlgirî bi şêwekê hovane hatine şehîdkirin. Ku tê de du ji wan pêşmergeha xelkê qeza Amêdiyê bûn. Yek ji wan akinciyê nahya Sersinkê bûye û yê dijî akinciyê nahya Şêladizê ye. Kes û karên wan jî dixwazin ku hewl bihêne dan her çi nebî laşên wan bi wan bihêne vegerandin. Ew ew mihawele û ew hewlê me dayîn bo azadkirina van dîlan teqrîben gelek yanî cih nebû me nehêla ji ji parlemanê bigire ji serokatiya herêmê bigire ji ji wezara wezîrê pêşmergê bigire yanî hindî hewlek me day yanî çi çi cih negirtin. Cema her çemî bi me tiştek kir bo şiya me me cenazê wan zifran da ve û. Em daxwazê ji hemî layenên peywendîdar dikeyn ku her çi nebit her çi nebit laşeyên van şehîdên canemerg bo me bizivirînin ji ber ku evê xêzanê yanî eve eve şehîdê çare di vê xêzanê de cenaze nîne gorek nîne yanî kes û karet wî biçine ser gorê wî. Kesûkarên êk ji wan şehîda jî dibêjin, Hêşta em şeş birayên mayn û em hemî jî pêşmergeyî ne û dê berdewam bîn ji berevanîkirinê ta ku em jî bihîne şehîdkirin. Dihî bo me cab hat ku ya şehîd bûyn yê vîdeoyek wa belav kirin û serê te dibirin û û çi diyanet û çi îslametî û çi kes ji vê qebîl naketin ku serê mirova bêne birîn û em şeş birayî ne em her şeş jî dihazirîn xwe bidîne kuştin em her şeş jî pêşmergeyî ne em dihazirîn bo vê bo miletê xwe bo welatê xwe. Bavê min bergirî ji axa welatê xwe kir û hate şehîdkirin û em jî dihazirîn amade ne li dîf rêbaza wî ka çawa wî xwe daye kuştin ser keramet û axa şerefa Kurdistanê em jî dihazirîn wekî bavê min berevaniya ji axa xwe bikin em çar birayê ne heger pêdivî biket Kurdistana me rizgar bît bila serê me her çar bira jî jê vekin bes Kurdistan rizgar bît destê terorîstên DAIŞ de. Şehîd Nazî Ehmed Zubêr xelkê nahya Sersinkê bûye û sê zarok bi dîf xwe ve hêlayne. Şehîd Kazim Hisên Mistefa Kinciyê Komalgeha Sîriyê ser bi nahya Şêra Dizê ve û neh zarok bi dî xwe ve hêlayne. Bo mayê pitir ji salekê hatîne dîlkirin ji layê DAIŞ ve ta ku duhî hatîne şehîdkirin û kes û karên wan jî dixwazin ku bi çavekê dilovaniyê hikûmet temaşeyî xêzana van şehîda biket. Nîhat Uremariyê, Nartî, qeza Amêdiyê.